Me ji Tirkan re heta niha xizmet kirî. Em ne eseker in. Em jî însan bûn me got xwe ji bira re bes. Bi xwe bi biratiyê hîs bin. Ji biratiyê fehm nakin. Niha em ê bêne bê fehmkirin bidine. Fehm bike. Ne em ker bûn, te em ker hesibandin feqet kerê mezin tu bû. Wexta xwe fehm kir. Mela tên pkk bi siyasî nika mesela hat dike bile vî hawî em hal dikin. Ser me silahê xwe rast bike. Em ordiyê xwe ye bikişîne. Zulma xwe ye bikişîne. Rastiyê biratiyê dixwaze. Wekheviyê dixwaze. Em hazir in. Gelê Kurd li ser kesî zorê çê nake. Li kesî ser kesî mijûlkariyê çê nameşîne. Di welatê xwe de ji bo xwe jiyaneke serxwe û azad dixwaze. Gelê cîhan bi van re li ser wekheviyê biratiyê dixwaze. Şerefa min şerefa te, a te a min. ئامان لەرزانە بەسەرهاتی واقعی 15 زیندانی سیاسی. ئێرە ڕادیۆی دەنگی گەلە. Ji navenda nûçan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro heştê Hezîranê 2024 şemê li Brukselê saet 13 li Amedê 14 guhdarên hêja min nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin dem dema azadiyê rêber Apo ye. Belê dewleta Tirk a dagirker hema bêje rojane li Kurdistanê çekên kîmyewî û qedexekirî bikar tîne. Seroka Komîsyona Sivîl a yê Tirkiyê li Yekîtiya Ewropa Profesor Doktor Katrin Westerheim derbarê bikarîna çekên kîmyewî ji Jinewsê re axivî. Katrin Westerheim bi bîr dixe ku bikaranîna çekên kîmyewî li gorî peymana çekên kîmyewî ye ku Tirkiye alîgirê wê ye qedexe ye. Tê wateya binpêkirina giran a mafê mirovan û hiqûqê. Katrin Westerheim wiha dewam dike. Bikarîna çekên kîmyewî destpêkirina wan ji ber astengiyan zehmet bû. Mixabin, hîna ekîba lêpirsînê nikare biçe herêmê. Rêxistina Qedexekirina Çekên Kîmyewî, OPCW, di vê mijarê de xwedî rolekê girîng e. Netewên Yekbûyî di nav de, divê hemû civakên navnetewî li dijî vê ji bo lêpirsînekê bê alî zextan bikin. Di dewama nirxandinên xwe de Katrin Westerheim bi bîr dixe ku OPCW Lêkolîneke cidî nake û ev jî dike ku Tirkiye van çekan bikar bîne. Di lêpirsîna Yekîtiya Ewropa û PSW de tiştekî derneket. Di raporê de derbarê binpêkirina mafan de hinek tespît hatin kirin lê tespîtên teqez nehatin dîtin. Ev rewş jî nîşan dide ku tu kes girîngiyê nade mijarê. Ev rewş zirarê dide baweriya bi mekanîzmeyan jî. Tevî ku Tirkiye bi israr dibêje stûka wan a çekên kîmyewî tune ye jî 2019 derketibû holê ku Îngilîstanê 77 ruxsatên muhîmata fosforê daye Tirkiyê. Katrin Westerheim ji bo vê mijarê jî wiha dibêje, Ev rewş rê li ber fikarê mirovî, etîk û qanûnê yên cidî vedike. Ev rewş hewcedariya bi hiqûqa mirovî ya navnetewî û peymanan dibîne. Divê ev bawekî lezgîn û berfireh bêne lêpirsînkirin û lêkolînkirin. Profesor Doktor Katrin Westerheim herî dawî jî bi bîr dixe Tirkiye ji ber nêzîkatiyên NATO, Dewletên Yekbûyî Amerîka û Yekîtiya Ewropa dikare van êrîşan bike û vê dibêje, Li gorî min divê Kurd pirsgirêka xwe bi xwe çareser bikin. Dîplomatên xwe bigihînin û li ser civaka navnetewî ferz bikin ku cidî nêzîkî mijarê bibin. Belê, li paytext Beyrûtê Kongreya Ciwanên Rojhilata Navîn û Bakurê Afrîka tê lidarxistin. Kongre bi beşdariya 21 rêxistinên ciwanan bi dirûşma Ciwan û avakirina siberojeke azad tê lidarxistin. Di kongreyê de pirsgirêkên ciwanan, rêbazên çareseriyê, şerê li dijî nijadperestiyê, pirsgirêkên azadiya jinan, çawaniya aktîfkirina rola ciwanan, pêşxistina hevgirtin û tekoşîna ciwanan tên gotûbêjkirin. Ji Yemen, Iraq, ji Sahra Rojava, Morîtonya, Misir, Ermenî, Bêt Nahrên, ji Sûrî, Misir û Afganistanê saziyên ciwanan beşdar bûne. Kongre dê roja du rojan dewam bike. Di roja yekemîn de dê bandora modernîteya kapîtalîst li ser ciwanan, têkoşîn û ezmûnên xweseriyê ciwanan, qirkirina xweza û jînîgehê rewşa jinên ciwan û azadiya jinan. Roja duyemîn de jî dê derbarê pirsgirêkên ciwanan, rola ciwanan di pêşxistina çanda jiyana hevbeş û rêbazên pêşxistina hevgirtin û têkiliyên ciwanan de atolye werin lidarxistin. Proje dest bi avabûnê. Melem berê xwe bidin Lubnanê, Nadiye Yusuf endama Komîteya Amadekar a Konferansê bi me re ye. Nadiye dem baş û bi xêr hatin weşana me. Dem baş, sax bi spas. Belê li wir xebatekî girîng tê lidarxistin. Helbet hûn jî yek ji endama komîteya amadekar in. Em pêşî hinekî dixwazin ji we vê bibihîsin. Armanca we lidarxistina kongreyekê wiha bi tevlîbûna hejmarekî zêde ji welatên Rojhilata Navîn çi bû? Çima we biryarekê wiha girt û helbet di vir de jî em bêjin ku rola ciwanan çi bû? Belê rast e we jî anî ser ziman ji gelek welatên Rojhilata Navîn ciwan beşdarî vê konferansê bûne. Belê. Yanê bernameyê konferansê îro roja yekemîn e ji konferansê. Ji gelek rêxistinên cuda jî yê ku di xebatên ango di rêxistinên ciwan de xebat dikin li vê derê hazir in. Me yanê pêwîstiyekê bi vî awayî dît ku ji ber ku cihê şaristaniyê ez dixwazim vê jî bêjim yanê cihê şaristanî lê hatiye avakirin, cihê şaristanî lê hatiye destpêkirin Rojhilata Navîn e. Lê bi destê modernîteyê kapîtalîzm, bi destên dewletên desthilatdar îro Rojhilata Navîn bûye cihê lê cihê ku lê Zayinperestî pêş ketiye, qewmiyetperestî pêş ketiye, olperestî pêş ketiye. Ji bona wê jî yanê li Rojhilata Navîn her di nav qirîzan de jiyan dike. Ji bona wê yanê wek ciwan me ev erk li ser milê xwe dît ku em dîroka Rojhilata Navîn ya ku dema ku şaristanî dayê avakirin em di wê dîrokê de yanê dîrokê vegerînin, em dîrokê ji nû ve nû bikin. û her wiha şoreşekî Rojhilata Navîn li dar bixînin wek ciwan. Yanê pêwîstiyekî bi vî awayî rastî jî hebû û ev kongre em di vê baweriyê de ne wê bibê yanê bingehekî herî xurt ji hemû krîzên ku ji aliyên dewletên desthilatdar ve têne pêşxistin di hemû welatan de her wiha ji aliyên yanê kesên ku bi siyaseta xwe di nav Rojhilata Navîn de her bi zihniyeta xwe lîstokan di nav Rojhilata Navîn de didin avakirin. Wê bibe bersivekî herî xurt ji vên ji van qirîzna re. Yanî em jî wek ciwan, wek jinên ciwan rastî jî di nav civakeke Rojhilata Navîn de rasterast hemî yanî rasterastî hemî pirsgirêkan re tên ji aliyê civak, ji aliyê zêhniyeta dewlet yanî em her wek nifşê ze di nav civakê de têne pênasekirin. Ji bo wê jî Pêwîstiya me yê herî mezin weke ciwan û jinên ciwan heye ku em xebatên bi vî awayî, çalakiyên bi vê awayî li dar bixînin. Ji bona wê jî îro li paytexta Lubnan Beyrûtê konferansa me yê sêyemîn yê Rojhilata Navîn tê lidarxistin. Pekî Nadiye ez dixwazim vê jî hinekî yanî vê mijarê jî bipirsim. Helbet li giştî de jî kongre çêbûn, bi taybetî jinan jî kongreyê xwe çêkirin, rêxistinbûna xwe ava kirin. Vaye hûn jî weke ciwanan hûn kongreyê xwe li dar dixin. Helbet kongreyekî girîng e qasî ku me ji dîmenan jî dît weşanên zindî tevlibûnekî gelekî mezin henin bi taybetî navên gelek sazî û dezgehan jî henin. Lê bi taybetî hûn dixwazin kongrê de yanî em bêjin ku rêxistinbûnekî ava bikin plan plansaziyê wê wiha jî heye ku em bêjin ku weke rêxistina ciwanan ê Rojhilata Navîn. Niha li ser vê esasê ev konferans hatiye lidarxistin. Ji bona ku em bikaribin meclîsekî li ser asta Rojhilata Navîn bidin avakirin û hemî yanî nûnertiya hemî dewletên Rojhilata Navîn di nav vê meclîsê de cih bigirin û wisa em xebatekî xurtir, bihêztir. di nav Rojhilata Navîn de bidin meşandin. Ji hemû welatên Rojhilata Navîn di vê meclîsê de cih digirin û ji hemî qewmiyet jî di vê meclîsê de dîsa cih digirin. Yanî ne li ser asasê dewletan, li ser asasê netewan hûn dixwazin ava bikin, ne wisa qasî ku min fêm kir. Erê li ser qasî netewên ku di Rojhilata Navîn de jiyan. Netewên ku Rojhilata ji ber ku em bêjin yanî Asûrî henin dewleta wan in, Kurd henin dewleta wan in lê bi neteweyekî bihêz in. Zor spas dikim Nadiya ji bo tevlibûna te û ji bo ku te dema xwe ji bo me veqetand. Helbet wê em vê jî bi riya te bibêjin konferans du rojan dewam dike. Encamname û encamên ku nîqaşên hûn dikin jî em hewl bidin ku guhdarên xwe re parve bikin. Zor spas dikim bo tevlibûna te. Quwet bê ji we re serkeftinê dixwazim. Belê helbet yek ji mijarên ku ciwanê wê gotûbêj bikin jî tecrîd û azadiyê Rêber Apo ye em berê xwe bidin Rihayê. Omer Ocalan got, Têkoşîna li dijî tecrîdê herî bi bandor di nava gel de tê meşandin. Komelê Hiqûqnasên ji bo Azadî OHD li dijî tecrîdê li Rihayê civîna çapemeniyê li dar xist. Parlamenter Omer Ocalan bal kişand ser bêhiqûqiya li Tirkiyê û têkoşîna li dijî tecrîdê. Hiqûq li ve dere derbas nabe. Ji bo qayîma ji bi bi şeklî li Kepeze û Anqara bi şeklekî dî te meşandin, li Colemêrg û li Kurdistanê bi şeklekî dî te meşandin. Ev rastî, heqîqet kengî were pênasekirin, em ê xwe li qada navdewletî jî, sekna me li qada navdewletî jî ev were nîqaşkirin. Ji bo we em dibêjin em va tişna nîqaş bikin, em ser va tişna hinek bêtir Tiştna pêşxin. Rast e parêzerên Kurda gelek gelek zêde bûn. Ji bo bêtir neheqî li wan dibe. Bi sedan bi hezaran ana parêzerên Kurda heye. Ji bo çi? Ji bo pêwîstiya Kurda bi hiqûqê heye. Ji bo we zarokên Kurda dibin parêzer. Îro ji sinav heye. Îhtîmalek mezin encamê we sinave ji gelek zarokên Kurda E herin serî bi qada hiqûqê bidin, beşa hiqûqê bixwînin. Li ve derê Kurd dervî hiqûqê hatine meşandin. Siyasetek bi vî şeklî tê meşandin. Kengî Rêzdar Ocalan bipeyve, kengî tekîlî çêbibe, kengî hevdîtin çêbibe ve deme e bandora xwe bike. Ve deme e pêşiya tişt nabe, bi asayîbûn çêbibe. Le mixabin vê gavê ev tişta tune yê. Em jî bêtir ser hiqûqa du alî em bimeşin, em ê teşîr bikin li her derê bi siyaset, li hêza herî mezin, cewhera herî mezin siyaseta bi gel re ye, jiyankirina ve manewiyatê ye, fikr û ramanê, felsefa paradîgmaya Rêzdar Ocalan jî ser ve erdnîgariya modela herî mezin e. Di ve modele de ji her kesî re jiyan heye, gelek netev nasname, gelek bawerî ol, Karin bin ve sîvane de jiyan bike, xwe îfade bike, bijî. Bi vî şeklî em ê kar û xebatê xwe bimeşînin. Ji dan û standinên jor bêtir bi lêxwedîderketina gel, lêxwedîderketina siyaset, rastiya heqîqata Kurda de çareser bikin. Mela artêşa Tirk a dagirker Sisê Hezrenê Çiyayê Siyanê û Masîro bombabaran kir. Wezîreta Karê Hundir a Dewleta Tirk ragihand ku di êrîşê de sê gerîla şehîd bûne. Lê hate zanîn ku gerîla Îlyas Ayaz bi nasnav Demhat Şêrûwelat ê wezaretê gotibû jiyana xwe ji dest daye jî sax e. Wezareta Dewleta Tirk gerîlayê birîndar weke kuştî ragihand. Çiyayê Siyanê û Masûrê navbera Gever û Elbakê de ye. Artêşa Tirk sê Hezîranê ev herêm bi dijwarî bombe kir. Piştî bombabaranê Wezareta Karê Hundir ragihand ku sê gerîlayan jiyana xwe ji dest daye lê hate zanîn ku gerîla Elyas Ayaz bi nasnav Demhat Şêrûwelêt Ê wezaretê gotibû jiyana xwe ji dest daye jî sax e û tevî gerîlayekî din ê birîndar ew rakirine nexweşxaneya Wanê. Li gorî agahiyan tenê cenazeyê gerîlayekî birine nexweşxanê. Belê parêzerê Hatem Ozdemîr got dema hate girtin îşkenceyekê giran lê. kirine. Gerîlayê HPG Hatem Ozdemîr bi nasnav Rêgeş Sisê Hezîrana 2019 bi birîndarî kete destê hêzên Îranê. Îranê jî sala 2022 an cezayê darvekirinê lê birî. Dadgehê guh neda rêgezên hiqûqî û beriya bi çend rojan ev biryar erê kir. Parêzer Elî Qurbanî li ser mijarê ji Ajansa Nûçeyan a Mezopotamyê re axivî. Elî Qurbanî da zanîn ku Îranê mafê parastinê Hatem Ozdemîr nas nake û ev agahî dan. Ez bi dilxwazî parastina Hatem Ozdemîr dikim. Dema hat girtin birîndar bû. Li şûna bibin nexweşxaneyê ew birin navendeke eskerî ya li Urmiyê. Li wir 50 rojî îşkence lê hate kirin. Me xwest peywendiyê pêredanin lê Îranê destûr neda. Alî Qurbanî diyar kir ku ew bi tu awayî nikarin xwe bigihînin Hatem Ozdemîr û wiha got, Dema derxistin dadgehê me xwest parastina wî bikin lê ev mafê wî esas negirtin. Hewldanên me yên di vî warî de bê bersiv man. Darizandin bi awayê sembolîk pêk hat. Parêzer Elî Qurbanî xeterî heyî jî destnîşan kir û ev bang li gel kir, Hatem her kêlî dibe were darvekirin. Biryara îdamê bi zexta siyasî û civakî dikare were betalkirin. Lewma divê civak civak nerazibûnê xwe nîşan bide. Em berê xwe bidin herêmên parastina medyayê helbet em bêjin ku şerê navbera gerîl û artêşa dagirker de bê sekin dewam dike û di van kêliyên dawî de jî em bêjin van demên dawî de êrîş û bombebaran jî gelek zêde bûye. Niha rojnamevan Sîdar Garzan bi me re ye ji bo ku em agahî jê bipirsin. Sîdar dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş, weşan baş e. Sîdar agahiyên ku ketin ber destê me helbet me guhdarên xwe re ragihand do jî û pêr jî. Lê belê şer şer jî milê din bi dewam dike şerê gerîla û li milê din jî êrîş henin. Agahiyên ku li gel te eger ku hebin tu me re parve bikî em ê kêfxweş bibin kerem ke. Belê ji xwe çalakiyên gerîla jî bê navber berdewam dike û êrîşên dewleta Tirk jî dewam dikin. Yanî agahiya herî dawî qadên parastina medya gihîştê destê me û çavkaniyê gerîla û me parve kirî. Şeşê mehê saet yanzdehê şevê li herêma Asûsê balafirekî bi çek bê mirov ji aliyên Gerîlayên Azadiya Kurdistanê yê Qendîlê tê xistin û xirbeyên wî yanî enkazê wî keşfa bi navê Anka dikevte herêma nêzê bajarê Dukanê. Herî dawî gerîla çalakiyekî wisa şeşê Xezîranê ev çalakiyanê li dar xistine. Yanî ev heta niha nêzî 17 17 balafirên keşfê ê dewleta Tirk hatiye xistin. 17 belê. Herêma Qendîlê taybet herêma milê Asûsê em nikarê ji bo hereman wê agahî bide. Ji bilê vî êrişên dewleta Tirk berdewam dikin taybet we jî nûçeyê xwe de derbas kir. Êrişên çekên kîmyewî van çend mehê dawî de bê navber berdewam dike taybet qadên ku niha gerîla û sengeran de eva sê salan jortir demeke û gerîla ber xwe dide û dewleta Tirk hemû rêbazan kar tîne nika têk bibe. Nika mevziyan de tiştekî ser bêxe û rex mîrî jî hêviya xwe tinê çekên kîmyewî ve girêde û teknîka xwe ve girêde. Gerîla ev rêbazê ku niha kar tîne wan teknîka dewleta Tirk, êrişên dewleta Tirk wala derxîne. Heftê Xezîranê li herêma Şehîd Delîl qada berxwedanê girê FM dagirkerên ku dixwazin teqemenî danine tunelê şer ê girê FM. Gerîla çalakiyekî sabotajê li hemberî wan dike. Encamê vê çalakiyê de ev teqemeniyê ku dixwazin teqînê bikin, ev teqemenî û projektorek û qemereyekî ku ser teqemeniyê cih kirine, ew hemûyan bi hev re îmha dikin. Piştî vî dewleta Tirk eskerî devdûrê xwe bê ser û ber gulebaran dike. Herî dawî wisa êrişekî çekên kîmyewî zêde hewa çend mehê dawî ne çekê kîmyewî piçek zêde ye. Tabî meha derbas bûyî ji xwe me dîsa gotibû we jî nûçeya xwe derbas kir 286 caran bi çekên kîmyewî ê qedexekirî qadên parastina medya û taybet niha Girê FM, Girê Cûdî, Girê Amedê wan hereman de kar anîne. Yanî davî mirov kare van mijarê hanî bêje. Min nexwest ez gotina te bibirim ji bo wê ji bo ku tu agahî bi me re parve bikî lê belê ev xistina yanî herî dawî balafira bê mirov tiştekî wisa ji asan û rêzê nînin. Ev bo ya hevdê ku hatiye xistin heta niha lê belê ez dixwazim hinekî çavdêriyên te jî em guhdar bikim bi taybetî xistina van balafiran dalî şer de bandorekê çawa çêdike? Eger ku tu bikarî vê binirxînî û ya duyemîn jî di rayê giştî de bandorekê çawa çêdike? Û çi bandor li ser şer dike? Tu çi dibêjî? Ji xwe Nevrozê ve mizgîniya wê hebû. Belê. Piştî Nevrozê bi awayekî dîmen gerîlên gerîlan ev parve kirin Navenda Ragihandin Çapemeniyê HPG ev balafirên keşfê hatine xistin dîmenê wan parve kir. Bêguman hem Nav raya giştî de û gelê welatparêzê Kurd de nav gerîla de moralekî coşekî mezin çêkir. Ji ber çi dewleta Tirk dema konsepta xwe ê nû dagirkirinê ya êrîşê da destpêkirin herî zêde tiştê jê boer û keşfayî bî. Digot keşif destê min dane û ez karim hemî deran dagir bikim û gerîlayê îmha bikim û tasfiye bikim. Bi vê ve diçû. Lê gerîlayê bi taktîkê demê, li gorî demsalê, li gor şert û mercê xwe guhert, herî dawî asta herî jor da lê da keşfa dewleta Tirk xist. Niha eyû milê de dewleta Tirk têkçûyînek jiyan dike. Yanî mirov mînakekî bide taybet herema ku niha qadên parastina me diya wek şertê te meşandina herema Zap Metîna Avaşînê. Demsala zivistanê û ji bo rewşa teknîkî Hava qet guncav nebe, mesela brûsk lê de baran bi û berf jî bê, ji ber derûniya eskerê wan rehet bi, bin şert û mercê wisa xirab ji bo teknîk kar jî nedikir yanî wan deman ji bo derûniya eskerê xwe û balafirê xwe keşfê radikir. Yanî derûniyekî wisa da jî niha tiştê herî zêde jê bar Ew teknîk bî gerîlayan ev teknîk jî pûç kirin yanî têk birin. Eva pê guman moralekî mezin çêdike. Milê dî de jî milê dewleta Tirk de jî bala we kêşe wan berê dema operasyonekî heremê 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 medyayê dema dikir ve çend sal beriya niha jî çapemeniyan de derbas dibiyo. Pir pir propagandekî mezin dikir, prole dikir, ez fetih dikim. Evî dawî de rêbazên operasyonê ku dixwaze bike bê deng e. Nika propaganda bike. Yani nika şerê taybet bimeşîne. Ji ber gerîla milê şerê taybet de dewleta Tirk têk biriye. Tiştê ku herî zêde jê bawer bî gerîla bi rêbazekî nû, bi taktîkekî nû keşfayê tê xistin û bi Teknîkekî nû baragehê wan dide, li gorî demsalê taktîkê xwe pêş dixe û her demsalê de li gorî nêzîkbûnekî taktîkekî pêş dixe û dewleta Tirk jî darbe dixwe. Bêguman eva coşekî moralekî mezin hem nav gerîla de çêdike hem jî nav gel de çêdike. Belê belê. Sîdar zor spas dikim hem ji bo nirxandin hem jî agahiyê ku te me re parve kir. Em carekê din bibêjin li herêma Asosê gerîlayan balafirekî Bê mirov hatiye xistin îhtîmalekî mezin HPG di vê derbarê de jî wê agahî bidê. Zor spas. Quwet bê ji we re serkeftinê dixwazim. Bo we jî serkeftin weşan baş. Dem baş. Belê hem nûçeya di dûrê de berdewam dikin Kurd û dostên xwe li Ewropa li hemberî dagirkirina Şaredarê Culemêrgê daketin qadan çalakî li Almanya Fransa pêk hat. Navnîşiyên Navnîşana çalakiyên li Almanyayê li bajarê Saarbrücken û Dresden bûn. Çalakgeran girtin û dagirkirina Şaredarê Culemêrgê şermezar kirin û gotin desthilata faşîst ji bo xwe li ser piyan bigire dîsa dest bi siyaseta qirkirinê kir. Ji bo rewakirina vê jî weke her carê dîsa mekanîzmayên hiqûqê dixin dewrê. Dagirkirina Şaredarê Culemêrgê şerê li çar aliyên Kurdistanê pergalê îşkenceyê Îmraliyê ji hev nayê veqetandin. Di serî de Kurd û Kurdistanî Divê hemû partî û sazî û rêxistin vê rastiyê bibînin û li gorî wê tev bigerin. Çalakî li Fransayê jî li bajarê Bordeaux pêk hat. Kurdistanê dostên xwe desteserkirina Şaredarê Culemêrgê protesto kirin. Li vir jî peyam û daxwazên çalakgeran diyar bûn. Çalakger dibêjin, Pîlan û projeyên dijminên bav û kalên bav û kalan diyar in. Hemû destketiyên Kurdan di bin xeteriyekî mezin de ye. Li hemberî vê xeteriya heyî divê xelkê Culemêrgê bi tenê neyê hiştin. Ne tenê li Kurdistanê divê li hemû kûçe û kolanan Tirkiye. Kuçe û kolanên Tirkiyeyê jî berxwedan were mezinkirin. Encax bi vî rihê seferberiyê em dikarin pêşî li vê siyaseta qirkirinê û dagirkeriyê bigirin. Belên berê xwe bidin Rojhilatê Kurdistanê mamosteyê zimanê Kurdî Sewsen Hesen ev sê heftene girtiye. Sewsen Hesen mamosteyê zimanê Kurdî ye li Rojhilatê Kurdistanê ji aliyê dewleta Îranê ve hatiye girtin. Polîsên dewleta Îranê 15 Gulanê li bajaroka Bukan a Rojhilatê Kurdistanê li cadê wê dikin miçavan. Heta niha ne malbat ne jî parêzer nekarîne pê re hevdîtinê bikin. Hate zanîn li girtîgehek a Îtalatê li bajarê Urmiyê niha girtiye. Tora Mafê Mirovan a Kurdistanê got ji dema Sewsen Muhemedî hate binçavkirin ve tenê carekê peywendiyekî kurt a telefonê bi malbata xwe re çêkiriye. Ji malbatê re gotiye ew li girtîgehê yekkesî ya li navendek ewlehî ya Urmiyê dimîne. Tora Mafê Mirovan got, Ev çend car e malbatê ji bo zanîna çarenûsa keça xwe serdana dadgeh û navendên ewlehiyên Bokanê kirine lê tu bersivek zelal negirtine. Sewsen Muhemed Zade 17 sal in li nava bajêr û gundên derdûrê dersa zimanê kurdî dide. Gelek caran ji aliyê hêzên ewlehiyê ya Îranê ve hatiye bangkirin û lêpirsîn li gel hatiye kirin. Belê dewleta Tirk qedexeya li ser balafirxaneya Silêmaniyê şeş mehên din jî dirêj kir. Derbarê dirêjkirina wextê qedexeyê de Rêveberiya Balafirxaneya Navnetewî ya Silêmanî daxuyanî da. Li ser navê Rêveberiya Balafirxanê Hindirên Hîwa agahî da û got, Dewleta Tirk geştên hewayî yên welatê xwe yên ji bo balafirxaneya Navnetewî ya Silêmaniyê şeş mehên din dirêj kir. Hêjayî gotinê Wezareta Karê Derve a Tirkiyê geştên hewayî yên welatê xwe yên ji bo balafirxaneya Navnetewî Silêmaniyê ji sisê Nîsana 2023 an ve girtiye. Dewleta Tirk ragihandibû piştî sisê Tîrmehê 2023 ew ê biryarekî nû bidin. Belê nûçeya me ya dawê jî li bajarê Mannheim ê Almanyê bi hezaran kes li dijî pêkanînên faşîst ên rastgir daketin kolan. Li Marktplatz a Mannheima Almanyayê beriya hefteyekê polîsek di êrîşa bi kêrê de jiyana xwe ji dest da. Piştî vê bûyerê bi hezaran kes daketin kolanan. Li Alter Metzplatz a Mannheimê ji aliyê DGB Jugend ve mîtîng hate lidarxistin. Di serê de rêxistinên faşîst ên ji Mannheimê, Partiyên siyasî, rêxistinên demokratîk jî piştgirî dan çalakiyê. Nûnerê rêxistinên ciwan ên sendîkayan sendîkayan jî êrîş êrîşa bi kêrê şermezar kirin û xemgîniyên xwe ragihandin. Sendîkavanan nerazîbûn nîşan da ku AFAD û rêxistinên faşîst ên mîna wê li ser bûyerê propagandayê dikin. Sendîkavanan diyar kir ku ew ê rê nedin pêkanînên faşîst ên rastgir û banga yekîtiyê kir. Di serî de rêxistina Mannheim Regenrest, sendîka, Partiyên siyasî, rêxistinên ciwan ên antîfaşîst û komaleyên koçberan jî bi al û dovîzên xwe li qadê bûn. Belê guhdarên hêjam hatin dawiya bultena xwe bimînin di nava xêrê xweş de dem baş. ئامان لەزانە بەسەرهاتی واقعی 15 زیندانی سیاسیە کە حوکمی لەسێدارەدانیان بۆ دەرچووە و بە سەما و هەڵپەڕکێوە بەرەو پەتی سێدارە ڕۆیشتن. Aman lerzana, sozey lerzana, Arey zencîr û elqe lerzana. Aman lerzana, sozey lerzana, Arey zencîr û elqe lerzana, Arey zencîr û elqe lerzana. Ne berdu dil ne lerzana Sewdey lerzana Takey lerzana Aman lerzana Sewdey lerzana Arey zengiru Elqe lerzana Arey zengiru Elqe lerzana. ئیتر با بەس بێ سەردانەواوی بەسیان بێدەنگی زیری چەوساوی ئیتر با بەس بێ ژیانی سستی گیرودەی یاسای کۆنەپەرستی گیرودەی یاسای کۆنەپەرستی گیرودەی یاسای کۆنەپەرستی ئەمان لەرزانە شۆڕی لەرزانە پارەی زەنجیر و ئەڵقە لەرزانە پارەی زەنجیر و ئەڵقە لەرزانە. ئەوە تۆ دەڕۆی کاکەی لەرزانە نۆرەی هەڵمەتی ناو نمامانە ئەوە تۆ دەڕۆی کاکەی لەرزانە نۆرەی هەڵمەتی ناو نمامانە ڕۆژی نەبەرد و دڵ نەلەرزانە ڕۆژی نەبەرد و دڵ نەلەرزانە سەوزەی لەرزانە. کار خەزالی چ دیگەری وان کۆلان و کچێن فەرازی عەقڵ سڤک بارێ گران سەرد و ملان نەما زەمان عەقڵ سڤک.